Mêvanê me îşev wê ji Duhokê be, Şêx Îsmaîl Şêx Mîrza, Serokê Tîpa Şer ya taybet bi folklorê Kurdên Êzdiya. Şêx cenabê em zor spasiya we dikîn îşev gel me dana. Carê zêde yanê Kurdên Êzdî bi vê meseleyê êşayne yan jî ji bo wan tiştekê baş e ku babetekê wisa bûye trend. Zêde xelk êdî bi kar tînin da zêde em li dîv biçîn rastiyê bizanîn. Belê bi rastî dest xweş bo kanalê Kurdistan 24. Gelek spas. Bi rastî babetê tosa wekî vî cihê daxê bedaxewa ku hindek tiştê teyn ku mirov îroke dikene dikene yarî û dikene sohbet bo van karê tosayekê bo nimûne yanî demê Mîr Tehsîn Beg emrê Xwedê kirî mîre karizmayeke kesanekî navdar e. Tu wextî de bi rastî yanî gelek carî Celoy stira ewek çêkiribû klîpek çêkiribû êkî emrê Xwedê kiribû digotê mir mir mam şole jî ye. Vêca ew ew dublaca dengê Celoy êxiste ser dengê ser Tehsîn Begê mir mir mam şole jî yanî ev ciyê sohbetê ye. Yanî ev strana jî bi rastî strana Hêdî Bajo li me firmana strana ya Xelîl Begê ev straneka trajîdî straneka hezarata qetl û am hatiye kirin yanî ez qarim bêjme te ev strana Brahîm Paşa Brahîm Paşayê Millî pênc şeş kur hebûne digotinê Xelîl Beg, Temo Beg, Memo Beg eva hemû wextekî de wextê Temer Paşa îmarata wî nav birî Tirka ew bû pêlawan revî hatine şoy derke hatine hatine bin xetê ez dirêj nakim babet gelekî dirêj e hatine bin xetê got rexê Sûriya ve heta di maweyekî gelekî kî bêjin xwe careke dilêk dane ve ew bi rabû evan mirova Xelîl Begê rabû dijî dewleta Osmaniya rabû Evê eşîra mila û li gel eşîra dina û li gel eşîra şerqiya. Yanî rabûn şerê Tirka kirin û wî demî de nêzîkî 58 gundê Êzidiya ê Kurda wî wextî wekî Anoka Efrînê û her cihekî dî hikûmeta Tirkî dagîr kirin. Vêca wextê dibêjin mesela şerî giran e, şerê kefte Tilhenê û şer kefte Başko Enabiyê şer keft ev hemû Cihên wî gotî pelamarê dijminî bûn hicûm dikire ser zarokê Brahîm Paşa û li gel ser dina û ser şerqiya. Ew fermana çendî bî Şêx İsmail? Dibêjin ba wellahî bibore bo firmana çendî û bes ez dikarim bêjime te ev firmana sala 1922 bû evî şeriya dest pê kirî. Ev şerê hatiye kirin tu demî de jî quwatê wekî gotî hêzê Xelîl Begê wan qarî çend cêşê Osmaniya hemû wan Serêkaniyê wan dewrûberê wêran şarî wan hemû careke dî bizivirîne nav axa Tirkiya ve û ew piştîngî tîfaqa kate kirin li Enqere li ser destê Fransa ku ev şera Sekinandin û wî wextî nîveka vî xelkî careke dî zivirîne ve çona welatê xwe zivirîne axa Tirkiye ve û gelek jî heta vê gavkê jî li Heseka û li dor û berê Serêkanî û gelek Tamam yani Şêx İsmail ama em bêjin ev çîroka vê vê stranê yani tamamen beriya sed sala biye. Bes kengî biye stran û kengî ketiye nava folklorê Kurdî taybetî Kurdên Êzdî weke stran kê nivîsiye eger we zanîn hebin yekem car kê gotiye bi deng? Hemû cara ke ku daimen ka vê gavkê çawa meselen me televîzyon heyne mîdya heyne kamîravan dê çin wekî şerê me û DAIŞ dê şerî tomar kin û în nexwarê û dê belava kin. Dû wextî de baş nivîsa wîne katib hebûn nivîsîn gelwan şerî de. Meselen Ilyas Nedîr Xwedê birehmînê stranbêjê gelekî zîrek bû Qasimê Mêrostananî gelekî zîrek bû ev strana gotî û gelekî dî êkî ji devê yekî yar girtî heta noke bes duristî ku tu bêjî kesî kî gotiye lew folklora em nizanîn kê gotiye bes ê niho diyar Qasimê Mêrê gelek dibêje tu Ilyas Nedîr dibêje tu heta kurê Feqîr Xidir û çend stran bêjin me Lezgîn Seydo hemû dibêjin bes ê herê seraj rakêş ku ez xwe wekû Şêx Simayîl hejê dikim Qasimê Mêrê vê stranê gelek xweş dibêje bi rastî. Em şîn şwe jî gulê bîn yan jî bi we zehmet e. Yani çawa ku Şêx Simayîl bêje. Ew wekî wekî eva te gulê bî. Yani ku stranê bêjim. Belê belê. Wallahi ez bawer bike ez nizanim bêjim keko. Ev hûnera bi taybetî ji ya Kurdên Êzdî mesela ev dastan û ev ev fermanê bi serê we hatîn ku bibine stran. Temamen nava hûnerê Kurdên Êzdî de çi dibêjinê ev e lawik e ya ev e lawik e stran e çi navekê wê heye? Eva wekî cara dibêjin ez dikarim bêjim te wekî taziye şer e yanî heyranoka heyran e yanî ez heskem amaje pê bidem vî şerî de bin vê pelamarê de vî şerê ez sala 1922 dest pê kirî du hozêt ma êzidiya hoza şerqiya û hoza dina bawer bike heta vê gavkê jî pêlawan îhtîmala li Şingarê û li dorûberê Heseka nêzîkî Deh 15 gundane hêş ê tu ê tu demî dane li wê derê mayîne û mirîdê min em şêxê tu anîn yanî lazem mewcûd in tu şerî de û di vî şerî de hizkem amaje pê dem êk şikeftê de dibêjine şikefta ereban 11 zelamêt êzidiya hingî serdestê Tirka hatine kuştin ê şikeftê de û egîdekî gelekî mezin şêk Xelefê Bişar jî hate kuştin vî şerî de behs daymen stayên de behs diket bi rastî. Karesat bû yanî firman bû terş û talan û tiştek nehêlan. Em eva ve tarîxeke me berberiya me berberiya neyar û nevînê xwe kirî ku parastina axa xwe miletê me îro ke mesela evê stranê têxne ser van TikToka û van ewa rastî tiştekî ne cê xwe de ye. Nûket vî serdemî de ev şerê nûsan jî em fermana dimayekê ya Rêkxistina DAIŞ'ê li dijî Kurdên me Êzdî em behs bikîn. Ew jî bîne stran, bîne lawk û heyran yan jî hunermenda carê ew bi kar neînayne. Weke weke vê vê çîrokê. Belê. Belê Tehsînê Xidir Feqîr û gelekî dî jî bes Tehsînê Xidir Feqîr yekemîn stran ser DAIŞ'ê gotî wextê bêje baş bêj firmana li me firmana ew strana gotî ez yek şan kesa û me rêk û pêk kirî li hola Roşenbîriya Sêmêlê Feqî Tehsînê Feqîr Xidir û Eliyê Birayekî me birîn ev strana ser Şingalya gotî straneke geleke serranjrakêş û ya hinavbir rastî yanî cergê mirovî şojet wa gotî her wekî wê ev jî dibite dîrok û dibite tarîx. Û ez behsa yanê aliyê yasayî bikim. We hewildaye sinûrekî ji bo vê meseleyê bidanin yan jî weke em Kurdî de dibêjin kuna ji patayî mastir lê hatiye. Herêkê bi kar anî bi kar anî yê bi kar dijînî yê azad e. Yan jî hîn çên sinûrekî bo bidanin sosyal medyayê de. Tiştekî wisa dubare nebe. Wela ev tişta carê ser merceê Êzidiyatê dimîne ser mehfela Êzidiyat dimîne û merceê me hikûmetê jî wekû hikûmet jî sinurekî bo re danên ku kesanekî wekî her kesekî vê gavkê televîzyona ya destê wî de TikTokî destî de dê nivîstokî xwe dên te xwarê evet ser hikûmetên min hikûmet qaret asayîş qaret mesela sinurekî bi van tişta danêt em istîzayê rumuzê xwe nekin yani em gelek istîzayê rumuzê xwe dikin jî tiştekî gelekî neycwana û ne cê xwe de ye. Bes ez zivrime ve berperêt mêjûyê. 1922 ferman dest pê kir heta kengî ya berdewam bî heta sala çendê navbeynkariya Fransa wekê te îmaje pê kirî digel Enqereyê sala çendê ew şer rawesta? Sala her du sala vekêşa û piştîngî îtîfaq çêbû nîveka a Yani bi bora li bîstê dest pê kir 22 xilas bû û Enqera îtîfaq hate kirin û careke dî çengû quwet bûn wextê daimen wextê dijminê mirovî gelek carî Iraq wa wan wa neçar bû li gel me Kurda و hewl dayî mufawazatê dikin heta careke dî bin pêt xwe û rekizit xwe danê neve careke dî mufawazatê têk birîn. Tu wextî de zanî ku Tirka zanî ku quwet bûn û dê gelek cîdî dagirken dê gelek cîdî axa xwe zivirî neve ew bû li ser destê Fransa îtîfaqa kirin li Enqera û ev şere sekinand û xelk zivirê ser cî û milk û warê xwe ve. Ez du mayek pirsir dengbêjê Tosan û keçên dava Kurdê Êzdî de hene meselen genç berdewamiyê bidine vî hunerî bi taybetî jî yanê bi rastî çîrok û trajediya veguhêzin bi rêka stran û huner. Bawerka min amaje pê de yek şwan Tehsîn Xidir Feqîr bi rastî hema ev strana ser Daeş gotî gelek gelek stran hatine gotin ser Daeş bes ya ya Xidir Feqîr gotî bi rastî Tehsîn Xidir Feqîr gotî gelek ciwana gotî û gelek gencî dî jî teyn vê gavkê wê meydanê wê dibêjin û tişt ciwan me ihtimala te nedît bes teyn gelek gotîn. Şêx İsmail Şêx Mîrza. Qonaxa berdewam e. Tamam. Û Hunerekî taybet e mebesta min jî ew bî divêt berdewamî vê hunerê bête dayîn Serokê Tîpa Şerî ya Taybet Folklorê Êzdiyan Şêx İsmail Şêx Mîrza gerek spas bo demê xweşhal bîn. Her bijî. Memnun spas baş gelek memnun.